Ji sûretê Tewbe ayet 27 heta ayeta 31ê. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma piştra yetubullahu Xwedê Teala tewbe qebûl dike min ba'dî zalîke piştî vê ya re, piştî vê herbê re ala men yeşâ'u ê ku Xwedê Teala ji wana ji wa kafira ê ku Xwedê bixwaze bê Xwedê Teala kî xwest wê Xwedê Teala îslamê bike nesîbê wî û yê tewbê jê re bike nesîb û tewba wî qebûl bike. Wallahu Gafûr û Rehîm û ji xwe Xwe Teala yê Gafûr û Rehîm e. Gafûr zehf digefirênê û Rehîm rehma wî zehf e. Ya eyyuhellezîne amenû Gelî wanê ku îman û bawerî anîne yanî gelî bawermend e, gelî ehlê îmanê baldar bin guhê xwe bidinê de. Înnemel muşrîkûne necesûn. Kin. Muheqeq, bê şek û şibhe, muşrik a necis in, a pîs in, a lewitî ne, a gemarî ne, a çepelî ne, a qirêjî ne. Ji ber çi? Ji ber ku hinavê wan, bîr û baweriya wan a, qelbê wa, batinê wa î pîs û necis a. Ne yanî dervayê wa, divê ku tu li dervê wa, tu li cil û bergê wa tu mêzênê, tu li gewdê wa, laşê wa mêzênê ya paqij in, cilkê wa xweşik û temîz in, paqij in. Ne di wê. Ev necaseta manewî. Muşrika necis e. Necaseta mezin çi ye? Got di qelbê wana de şirk heye. Di qelbê wana de kufr heye. Di dilê wana de zulm heye. Lewra şirk zulma herî mezin e. Ew bîr û baweriya wa ya Bi îlahna batil, bi wan qanûn û nîzamê xêrî îslamî, ha ew bîr û baweriya wana wan necis dike. Got heqê îlahtiyê nadine Allah. Îlahtî yanî ku taat û îbadet jê re werê kirin. Heqê îlahtiyê yanî heqê qanûnçêkirinê ku ji Allah tenê re ye. Vî heqî nadine Allah, vî heqî didine hinek însanê dinê yan ji xwe re dibînin. Eva ev zulma mezin e, ev necaset û bîr û baweriya mezin e. Muşrika necis in. Heqê hakimiyetê ku ji Allah tenê re ye, Înil hukmu illa lillahî ku hakimiyet ne ji ti kesî re ye, ji Allah tenê re ye, ew radibin hakimiyetê didine milet, wilo bawer dikin. Ha ev bawerî wan necis û gemarî pîs dike. Weke niha ev telefon tu lê dimêzênê a paqij e xweşik e. Şikestin nîne, cama wê ne deriziye, xîşk û mîşk tê de nînin, piçika tozê jî li ser nîne. Lê belê nava wê de vîrûs heye. Em kur û nakin navebê. Em pêl hinek dosyaya dikin navebê. Em pêl hinek programa dikin dereng divekê. Ava ev telefon di nava xwe de a vîrus gotê de di nava xwe de lewitiye. Erê dervayê wê tiştekê de nîne. Lê dosya giran divekê. Dosyayê wê dereng divebin. Gelek program hene ji xwe naşixulin. Na gotê bê ev telefone hene vîrus tê de ye. Nexweşî tê de heye. Barê wê giran e. Ev telefon dibe ku antîvîrusek. Divê ku formatek lê bikeve, paqij bibe heta ku barê wê sivik bibe û dosya bi rehetî veke. Êdî muşrik jî ji bo ku ji xeynî baweriya Rebbê Alemê, ji xeynî qanûn û nîzamê Rebbê Alemê ev qanûnê beşerî, qanûn û nîzamê ku ew çêdikin, îlahê sixte kirine serê xwe de û mîjiyê xwe de. Baweriya wan bi hinek îlahê sixte heye. Baweriya wan bi dînê demokrasiyê û laîqliqê û komonîzmê û sosyalîzmiyê heye. Însan ne weke xwe dikine şirîkê Allah. Yanî heqê qanûnçêkirinê didine van taxût û serok û mezinê xwe. Ha ev bîr û bawerî wa vîrus dike, wa necis dike, wa dilewitêne. Însanê ku baweriya wan bi Allah, bi dînê Xuda, bi şerîeta Xuda ku nebe, ew çiqa bêje jî qelbê min î paqij e û vira dike. Xwedê Teala gotiye necis e. Gava baweriya wî ne bi şerîeta Xwedê bê, baweriya wî bi qanûn û nîzameke din bê, ew î necis e. Wextê ku baweriya wî ne bi îlahtiya Allah tenê bê, îlahtiya Hineke dî jî bawer bike, Rabbîtiya hineke dî jî bawer bike, hineke din ji xwe re bike Rabb, yanî îtaetê, teslîmiyetê ji wan re bike, ew î necis e, ew î pîs e û bû muşrik. Erê. Naxwe piştî ku muşrik a necis in gelî mislimanan, Fela yeqrebul mescidel herame Bila nêzîkî Mescidul Heramê nebin. Bila newne mala Xwedê, bila newne Kabê, nêzî wê nebin. Ba'de amihim haza Piştî vê salê û şûnda, piştî vê salê û şûnda, sala ku Heca ku Ebû Bekir, Pêxemberê aleyhisselatu wesselam bi serokatiya Ebû Bekir Misliman şiyandine hecê, Şiyandina emrê an şiyandina hecê. Êdî Hezretî Elî şiyan ku here vê ayetê tê ji wan re bibêje. Piştî vê salê û şûnda bila muşrik nêzî Kabê nebin. Wan necis in. Mesela Rabbê alemê dibê gelî bawermenda muşrike necis in. Naxwe divê ku em jî wilo bêjin bê muşrik e necis in. Kafir ne necis in. Ê ku baweriya wan bi demokrasiyê û layîqliqê û komunîzmê û sosyalîzmiyê hebê, divê ku em ji wan re bêjin muşrik û wine necis in. Divê ku em wilo bêjin. Vêna wan ez nabêjim. Wê bixeydin. Wê dilê wan bimênê. Wê ne li hesabê wan bê. Ê avayî jî tu dilê Xwedê dixeydîn. Avayî jî tu tu Xuda ji xwe xeydan. Ya Xwedê Teala dibê a necis in dibê na na ez wilo nabêjim. A na necis in. Kafir ji me çêtir in. Kafir a qenc in. Ya Xwedê Teala dibê necis in. A pîs in. Muşrik zalim in. Kafir zalim in. De êdî malûm e muşrik jî dihatina Kabê, dihatina Mekkehê tîcareta xwe dikirin, dihatina hecê û êdî pê re tîcaret jî dikirin, mislimanan jî ji vê tîcaretê menfîetek didît. Menfîeteke dunyewî. Êdî mislimanan ji xwe re got, wextê ku êdî muşrik newin ka me tîcaret û danûstandina me bi kê re kirin, weke ku bê ekonomiya ma, tîcareta ma, bazirganiya ma wê zeîf bibe, em ê feqîr bibin. Îdî Rabbê Alemê ev şibe serê we avêt. Got, We în xîftum eyleten, Heger hûn ji feqîriyê bitirsin, hûn bê wala gava îdî muşrik newin wê bazirganî û tîcareta me qut bibe. Heger tirsa we ji feqîriyê hebe, fesewfe yugnîkumullahu min fadlihî, wê di pêş de. Allah we zengîn bike ji fezl û kerema xwe înşa eger ew jî got bixwazê. Eger got bixwazê wê Xwe Teala we zengîn bike. Înnallaha elîmun hekîmun. Muheqeq Xwe Teala yî zanaya û yî hekîmun xwedî hikmet a. Mezene çima li vê dê got hekîmun xwedî hikmet a? Lewra di vê Qanûna Xwedê de di vî emrî de jî hikmetek heye. Erê zahîren weke ji mislimanan re ne baş e ku muşrika ji Kabê dûr bikin. Yanî zahir wextê ku muşrik newne Kabê, newne hecê, ew jî li ser dînê xwe newne wê derê newne hecê, zahir wê tengayîkek. Wê li misilmana bibê, wê tîcareta wa, danûstandina wa, bazirganiya wa wê qut bibê, wê kêm bê. Erê xuyayî be li ber çav zahir wilo xuya dike. Lê belê hikmet piştî ku Rebbê alemê gotiye bila nêzîk nebin, bila nêzîk nebin. Di vir de hikmetek heye. Wê Rebbê alemê we ji cem xwe ji fedla xwe wê we zengîn bike. Ew jî ku bixwaze. Ha naxwe mana wê çi ya? Gava Rabbê alemê ku nexwazê hûn çiqa esbabê xwe yî tîcaret û zengîniyê hûn pêk bênî jî gava Xwedê Teala nexwazê hûn zengîn nabin. Yanî ku Xwedê bixwaze yanî. Ne ku mana ku heme çiqa te tîcaret kir te esbab anîne cih îlla tê zengîn bê tiştekî wilo nîne. Ew jî ku Xwedê bixwaze. Înnallaha elîmun hekîm. Muheqeq Xwe Teala î zanaya bi her tiştî û hekîm û her tiştê wî xwedî hikmet a. Bê çilo kaînatê de tiştekî bê hikmet çênekiriya, dar û ber, erd û asîman, roj û heyv, heywanat, geya, fêkî, team, bê çilo çêkirina me bi hikmet çêkiriye tiştekî ne di cihê wê de. Hikmet ew e her tiştekî didêne cihê wê. Her tiştekî guan dêne cihê wê.